Li gundê Sincaqa Xelîl yê girêdayî bajarê Amûdê bi armanca parastina mîras û kevneşopiyê ev kesê temenmezin mala xwe guherandiye muzixaneyek amûrên kevnar. Navê min Mehdî Hecî Elî. Emrê min 75 sal çêbûye. Di gund ez gund çêbûme. Em verê cum'ayê bûn. Cum'ayê gundê me bû. Em dur derketin em dê me Ev xira dihewandin ji bo xatirê tirasê me winda nebin. Ê bav û kalkê me eva pîrê me pê jiyana xwe pê dikirin. Pê karê xwe dikirin. Ji pê ew karê wan ew bû yanî ne traktor ma traktor tune bûn ev xiradana hebûn. Ekterî gelek xiradê bavê min bûn. Bavê min Stemalan dikir ê wan bûn me hîfa sala kim neşt winda bibin. Û em jî gelê em ser teabî me me va xera da me îşeta xwe dikir. Li vê malê bi dehan amûrên ku temenê wan zêdeyî 200 salî ne ta roja îro hatine parastin. Bi armanca ku ew dîrok û ew kevneşopî neyê windakirin û nifşê nû ji wê dîrokê bêpar nemînin. Navê min Şehnaz e. Yûnis Xanim e û ez ji Sinceqê me û emrê min 60 sal e, 60 kiriye. Ev mala min e. Tirasiyê kevn in. Xelkê berê jiyana xwe bi wan dikir. Wek anaka çilo jiyana xwe dikir ew ay çaxê Ev tişt nebû wê şayê ev bû felahtî bû, cotkarî bû, palevan bûn, gêrevan bûn, pez xwedîkirin bû, dewar xwedî dikirin ev bû. Çi qeta heyî li homa ku wî heyî. Wirê wî tiştî wî henî ma. Nema xwe ber wilo çêbûye. Halet ji bo cot bû. Ji bo cot û genim zad diçandin pê eşeta xwe dikirin. De ew qiflê derya qiflê ana tune bû ew ê dar bûn. Mircaqin wa henî ê serxet yanî hîn sedsal way me veşatiyê wa dî. Ez giyam ser hinkî ji wan. Ez giyam ser paleyê das û qeynaxa û min giyam xitê gêrê û dêrana bêndera ez giyam vana. Na wele ma kariyay nedikir. Wî ji xwe da. Tewt xeyîdî digot em çi bî xirada. Ma kariyay nedikir. Min got çima tu gêrê ji mir çêdikî. Kî min digot xiradê me kevin hema hema sebra me wan tê wê heval xeyrê hevala bên wê ji xwe lê binerin wê wan tişta jê bigirin. Aha. Kêfa min ji wan re tê nek nayê. Bes wilo gêre wilo gelemşekî çêdibû sebra min lê nedihat. Ez ji ber wilo. Ca piştî heval hatin û îhtîfaz pê kirin wilo ca bêtir ca kêfa min ji wan min got bera hebe. Ji bo wî ev amûr ta roja îro jî di bîra wî de zindî ne. Ji ber ku her amûrek ji van amûran Xwedî çîrokek e. Her amûrek bîranînek wê heye. Ez ber dilê min gelkî bihan e. Ana kî çi xirada heyî 100,000 nîz nadim. Ez ê pera bikirim ez nadim. Çi tişta heyî çîroka heyî. Çi tişta heyî ne ne bolo bi çêbûyî. Illa ji bo hacetekê çêbûyî. Wala nêvî wan ê berên û nêvî me ana hewandine. Weke halet nîr, melhêb, cencere, şeyê mû, qifla deriya ev ê kevn ê kevn in. Sedsal in, du kevgîr ev tiştê wilo tiştê kevn in. 200 sal çêbûne zêde. Ama ew halet halet û cencere ser pêncî ser ça yani çilî wan de yî. Eva bavê hewandin û min jî îhfaza wan kir. Ew misîna emrî 100 salî çêbûye. Ê kalkê me yîn. Ji Mêrdînê çêkirin û anîne. Bavê wan çû asû yanî asûkiyê xwe ji Mêrdînê dikirin. Yanî çi tixradî wan salê careke du carî diçûn. Çi xradî wan lazim a têra salkê ba şeş meha ji xwe re tanîn û ev. Ew dibêje, Berê ku sînor werin danîn û welat were parçekirin, li vê herêmê çandeke resen û dîrokek kevgirtî hebû. Lê danîna sînoran bû sedemeke bingehîn ku çand û kevneşopiya vê herêmê jî were perçekirin. Berê beledê me, berê beledê me Mêrdînê bû. Ê piştî xet lê ket Amûdê jî ava bû, ji ana beled bûye Amûdê û Qamişlê û Hesekê beledê me ne. Navbir li orta me xalê min heq birê camê ê li Tirkî ne. Ava di sînorê me de ne. Were merov bi du qet yanî Kurdistan ji du qetan din xet lê xistin Tirkî çêbû û Sûrî çêbû. Hene birê camê li eva Tirkî ne. Meşkê ê navê çi yê ê kara ê kara dikirin meşk pê dew dikilan. Wala cakê me çê kir çû me karek şer jê kir me gura me bi şifren paqiş kir û ca tê ber bi xêrikê daliqîn wê tixanê bixwe ca piştî tixanê ca tê me me tixa helalê di piştî helalê ca mero Helal zanî çi ew qurmê xirnûbê yî. Qurmê xirnûbê derdixistê ew helal ew pê xurt dibû ew meş pê xurt dibû. Nana kar nekir. Kar pê nekir. Ez çûm be derketim bergî. Em derketin koçeriyê serpez. Ez çilo ku ew meşkê. Ew meşka min ber bi xêrikê da her çima dibûkê min hindir de bûn. Çima dadxa û jinana wê nan lêxînin. Çima danaxe erdê pisîk nake ser eyar bû. Pisîkê xwe. Ez hatim law ka meşkan gola pisîkê xwarî. Hîma ji wan bê biçe. Xwestek û şîreta wî her ew e. Ku çanda kevnar neyê windakirin. Çawa ku wî nav û nasnameya xwe parastiye, bi salan e ew vê çandê jî diparêze. Sêtê min ê cê ac bidin ê din. Yani yani cê xradê min nerin. Birê min bi zarê min kî wan hîfazê lê bikin bera jê re. Şîreta min çi tiştê wê kevn hebe hîfazê lê bikin û nabêjin ji bo ciyalê me kevn Dibîn bîra wan tişê bav turasê wan ê kurdî winda nebe.